Bi hezaran nişteciyên bajarê Dêrsima Bakurê Kurdistanê li dijî êrişa li ser Elewiyên ser bi hikûmeta Sûriyê ve li Kolana Hunerê li hev civiyan û heta meydana Seyîd Riza xwenîşandaneke protestoyî li dar xistin. Li navenda bajarê Dêrsimê tevî namzedên parlamenter yên hdp û CHP'ê, nûnerên partiyên siyasî û saziyên sivîl bi hezaran kes li dijî kuştina li gelê Şkebra ser bi bajaroka Cisr Şixor ya ser bi bajarê Idlibê ve xwenîşandanên protestoyî li dar xistin. Îro danê êvarê li saet 5:30an de li navenda bajarê Dêrsimê tevî heft navçeyên wê bi awayekî hemkat an ku di heman demê de xwenîşandan hatine sazkirin. Li navenda bajar xwenîşandarên ku di bin pankarta li Sûriyê komkujiya Elewiyan heye Dema mirovahî tê kuştin bêdeng nemîne li kolana hunerê dest bi xwenîşandana xwe kirin, çalakiya xwe li meydana Seyîd Reza bi daxuyaniyan bi dawî kirin. Li meydana navhatî li ser navê girsê daxuyaniya hevpar ji bal Serkan Saryateş ve hatiye xwendin. Saryateş El Nusra weke terora Îslamê bi nav kir û got ku li gundê Ştebrakê carekê rûyê hovanê El Nusra derketiye holê. Piştî daxuyaniya Sariyataş, Hevşaredarê Dêrsimê Mehmet Alî Bol û Pîrê Cemxaneyê Pîr Qadir Bolot jî axivî. Her wiha her duyan di axiftina xwe de komkujiya navhatî şermezar kirin. Her wiha Pîr Qadir Bolot ji bo kesên jiyana xwe ji dest dane jî Dua û gulvan xwendin tê zanîn ku kesên li xwenîşandanê de di nava Dêrsimê de Kurdên Zazan e, Kurdên Zazan ji tevahiya wan Elewî ne û dîmenên hûn ji dibînin yên nûçegihanê me tora mîdyayîya Rûdawê ne li Dêrsimê ku nûçegihan û toreke Rûdawê heye li bajarê Dêrsimê bajareke piraniya wê Kurdên Zazan e ku li aliyê mezhebî ve jî Elewî ne. Loma piştgiriya Elewiyên Sûriyê dikin yên ku dibine qurbanî êrişên El Nusra û DAIŞ'ê.